Nûrî Şêxo derhênerekî Kurd e, xelkê Efrînê ye. Ne tenê filîman çêdike, koçber e jî. Koçberî Tirkiyê bûye, êşa koçberan û koçberiyê jî gelekî baş dizane. Ew êş kiriye film û navê wê jî daniye Sînor. Naveroka fîlmê koçberbûna Kurdên Rojava û Sûriyê ye, yan Rojavayê Kurdistanê, bi taybetî jî xelkê Efrînê û xelkê Helebê. Fîlm behsa wan kesan dike ku sînor çawa derbas dikin û berê xwe didin Tirkiyê û ji Tirkiyê koçberî Ewropa dibin eger bikaribin û li ser riyan çi dîtine û çi nedîtine. Nûrî Şêxo ji Rûdawê re dibêje fîlma wî saetek û deh deqe ne û kişandina fîlmê jî salekê dirêj kiriye. Fîlma Sînor 23 vê mehê li Îstanbulê li navenda Îsmaîl Beşîkçî hate nîşandan. Nûrî bi xwe di sala 1995 an de li Efrînê ji dayik bûye, kolêja aborî xwendiye lê ji ber şer temam nekiriye û koçberî Tirkiyê bûye. Çîroka fîlma Sînor behsa çar malbata Kurd dike û malbatekî Ereb jî. Me xwest ku em êşê gelê Sûrî û gelê Kurd bi taybetî di hundirê fîlmê xwe de wêşanê milet bikin ku çawa li Sûriyê derketin û berê xwe dan Tirkiyê û piştî Tirkiyê berê xwe didin Ewropa jî. Çîroka gelê Sûrî bi tevahî yanê çîroka koçberiyê wan a di dervayî Sûriyê. Di hundirê fîlma Sînor de derdora 35 kes tê de dilîzin. Ez jî tê de dilîzim. Lîstîka yekem ez tê de dilîzim û derdorî nêzî 30 kesî jî tê de dilîzê. Me xwest ku em peyamekî bişînin ji gel re ku em bêjin çawa şerê Sûriyê derket û piştî wî re jî miletê Sûriyê derket ji Sûriyê û berê xwe dan Tirkiyê û berê xwe dan Ewropa welatên koçberiyê yanê. Wêşana wî yekem me berî vî du roja çêkir li bajarê Stenbolê li Weqfa Îsmaîl Beşikçî. Em hêvîdar in ku gelek wêşanê wî jî çêbibin li Ewropayê, li Amerîkayê û em hêvîdar in jî ku em wêşanekî din wî li Tirkiyeyê çêkin. Wêşana yekemîn li Weqfa Îsmaîl Beşikçî çêbî. Gelek kesên navdar beşdarî bûn û gelek kesên ku beşdar bûne jî fîlma me ecibandin yanê û nirîna xwe jî ser fîlmê gotin. Yanê gotin fîlm nîzîkî me ye, fîlm ji me ve ne dûr e ji ber ku me êş û êş û çîroka xwe me di hundirê fîlma de dî. Em hêvîdar in ku pêşerojê em fîlmna din tî çêkin yanê ji xwe berê jî me fîlm çêkirine lê em hêvîdar in ku em fîlma din jî çêkin. Spasiyê hemî kesî ku di fîlmê de bûn alîkar û di fîlmê de kar û xebat jî kirin û spasiya qenala Rûdaw jî dikim ku îro ev derfete da me ku ji ber ku em li ser fîlma xwe biaxivin û behsa fîlma xwe bikin. Em hêvîdar. Îro dora Efrînê ye, yanî her demê em behsa binpêkirinan li Efrînê nekin, hinek tiştê din jî hene bêguman xelkê Efrînê tê de serkeftî ne.